bazı taraflardan هیویدارم که هن آلی روش بر به آلوزیه و نبن ولد جی آلیندن آخفتن تند نکن. اف هلبجاردن دیب قده. herkes diyazlı ve mehede diçe ser sındokan. Tabii giderim. Ben giderim ki Türkmen olduğuma. Yani bizim بێگومان ez beşdar dibim ema ke Türkmen cudahiyê nakin di navbera Kurd û Ereban de. Em ne cuda ne. Lê herkes ji bo pêkhate û netewaya xwe kar dike. Da ku mafên xwe biparêze. Ez wekî Türkmenek mînak pêkhateyên din daxwazim mafên xwe dikim. Kumistirem o bir kavmiyeler tek. Öz dilim xatçı gedirəm. Öz dilim xatçı gedirəm. Ji bo zimanê xwe bejdar dibim. Da ku mafên xwe werbigirim li gelek cihan mafên me tên bin pêkirin. Daxwazê ji neteweya xwe dikim û biçin dengdanê û kartên xwe werbigirin û bejdarî hilbijartinan bibin. tabii def var bütün insan gerekir. Tiştekî sürüştiye ku divê hemû mirov biçin dengdanê. Em niha ji berpirsan xizmetê dixwazin. Dema diçim cem berpirsekî û jê re dibêjim ev tişt û ev tişt bike. Kî berpirsan hildibijêre? Ez hildibijêrim.